Belê temaşevanên hêja em ê bêhtir li ser rêkeftina Amerîkî Tirkî derbarî avakirina navçeya aram li rojhilatê Çemê Feratê rawestin ha jî birêz Ebdulbasit Hemo endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya tevlî bultenê dibe birêz dema te baş be. Amerîka Tirkiyê derbarî navçeya aram li rojhilatê Çemê Feratê gihiştin rêkeftinekê destpêkê de dixwazim xwendina te bi giştî ji rêkeftinê re bizanibim. Tu çawa vê yekê şirove dike? Belê dem baş, roj baş ji bo temaşevan û guhdarê hêja. Bi rastî ev rêkeftina ku îro hinekî hat diyarkirin ev demeke 3-4 roj in danûstandin navbera Amerîka û Tirkiyeyê de bi fermî baş de hatiye danûstandin lê beriya wê jî gelek dîtin û rûniştinê Amerîka û Tirkiye di hemû asta çi li Washington çi li Anqara li hev dirûniştin da ji bonî herêmeke aram bê avakirin lê nakokiyê di navbera wan de hinekî hebûn lê di vê rêkeftina ku îro hate diyarkirin hinekî erêbûn hatiye kirin, geşbûn ji her du aliya ve hatiye diyarkirin lê tefasîl û hûrgiliyên rêkeftinê bi temamî nehatiye zelalkirin lê tiştê herî balkêş hatiye avakirin ew odeya operasyoneke hevbeş yanî hemahengiyek navbera her du aliya de ji bonî pêkanîna herêma aram wê dest pê bike. Ez bawer im gelek tişt hene hişkere ne lê hê gelek tişt jî hene ne hişkere ne. Lê tiştê ez karim bêjim û Amerîka û Tirkiye nikarin dev ji hev berdin lê ro bi ro di pêşerojê de wê ew rêkeftin bêhtir zelal bibe, bêhtir ew tiştê ku di navbera we de nakokî hinekî kêm bûne lê ne weke nêrîna Tirkiye dixwaze lê ne weke Amerîka jî dixwaze û ne rê nedê Tirkiye her tiştî ew jî ne rast e lê Amerîka dixwaze hevalbendê xwe her du aliye balans di navbera we de bilîze ji ber ku ajindê Amerîkî zêdeyî Rojhilatê Ferat. Rêkeftina ku her du alî gihiştinê, Amerîka û Tirkiye li ser sê xalan li hev kirine. Ez dixwazim nerîna te û nirxandina te ji wan her sê xalan re bizanibim. Tu çawa li wan her sê xalan dinere? Yanî xala herî giring arî ew oda ku tê hatiye avakirin yanî ew li hev kirine û ew oda ku pêk hatiye yanî weke qewaid icraiye aliyeta pêkanîna biryarê xwe yê ku bi hev re dane standin wê dest pê bike. Yanî ew tiştekî yanî navbera her du welatan de ye lê ez bawer nakim her du welat tenê jî wê tê de alîkar bin. Amerîka ne mumkin e bê hevalbendê xwe her sê welat taybet Fransa, Almanya û Brîtanya bike lê ji ber ku projeya Amerîkî ji seranserî bakurê Sûriye heye doga û karibe rê pêşiya rejîma Beşar Esed û Îran û pêşxistina Rûsyayê li bakurê Sûriyeyê nemîne hinek nêzîkatiya bi alîkariya hevalbendê xwe û bi taybet bi ser Tirkiye dibe lê piştî ev erêbûna baş Rojhilatê Ferat bawerim wê Rûsya bersiveke dî bide ji bonî Idlibê û wê hinekî kaxeza li hev bixe bi taybet di hundirê Idlibê ji ber garantiya Amerîka jî bide Tirkiye ku karibe li hemberî Rûsya bisekine pêşxistina rejîm Rûsya di hundirê Idlibê her yekê bi balans ji bo berjewendiyê xwe dixebitin lê Tiştê hate diyarkirin ev tifaq wê Amerîka û Tirkiye li hev bikin û Tirkiye wê derbas bê Rojhelatî Ferat kêmanî weke ber bi çav gava pêşî heta 7 kîlometre wê di hundirê Rojhelatî Ferat derbas bê. Baş e birêz tu dibêje her aliyek dixebite ji bo pêkanîna berjewendiyên xwe wekû destpêkê di me got ev sê roj in dan û sandin di navbera Amerîka û Tirkiyê derbarê navçeya aram dirûst dibe û tê encamdan. Di dawiyê de gihiştin rêkeftinekê her du alî. Helbet aliyek bêhtir tenazulî ji aliyê din re kir. Bi nerîna te ji rêkeftinê kîjan alî bêhtir tenazulî kir ji aliyê din re û kîjan alî bêhtir sûdmend bû bi nerîna te Amerîka yan Tirkiye? Amerîka ew paş ve diçû, Tirkiye gava pêşî pozîtîf avêt, wek çawa Wezîrê Derve yê Tirkiyeyê Çavîşoglu got, got gaveke pozîtîf e, gaveke erêbûne baş e, wek geşbînekê li hundirê Tirkiyeyê di radaya re radaya radarê Tirkî re bi baş diyar kirin. Lê Amerîka bi hinekî gav paş avêt û ez bawer im jî berê jî Ne mumkin e Amerîka hevalbendê xwe Tirkiyeyê bixeydêne ji ber ku nakokî di navbera Amerîka û Rûsya û Tirkiyeyê de nakokiyên ser asta Sûriye û ba Rojhilatî Ferat ferehtir in yanî û wek da diyarkirin ew kerîna mûşekê 400 weke nerîneke ku cudabûne bû tevlû Amerîka nikarîbû li hemberî Tirkiye bisekine ji bo kirîna wa mûşeka û berdewam bû. Ji ber vê yekê jî ez dibêjim Amerîka. Heta dawî bi hevalbendê xwe re ne heta dawî stratejîk e. Baş e birêz, em ê werin ser helwêsta rejîma Esed jî. Di vê dema dawî de Wezareta Derve ya rejîma Esed hatiye ser hêlê û dibêje ew qet qebûl nakin ku navçeyek aram were avakirin. Eger were avakirin divê di bin serpirştiya wê de be. Dawîn daxuyaniya wê jî rêkeftina Amerîkî, Tirkî li ser avakirina navçeya aram li rojhilatê Çemê Feratê red kir. Ez dixwazim nerîna te bizanibim derbarê helwêsta rejîma Esed. Rejîma Beşar Esed dikeve slogan û hewldane de. Yanî heker li hemberî Tirkiye sekinî ba wê di Navtara Firat de li Efrînê bi tundî sekinî ba. Ew dikeve propaganda ragihandinê de. Biryar û danîn û nedanîn ne tiştek e di hundirê rejîma Beşar Esed. Ne mumkin e rejîma Beşar Esed karibe li hemberî vê tifaqê bisekinê. Helbet ew dikeve çarçewa ragihandinê. Ber ku maestroyê dimeşêne Rûsya ye û ew Amerîka û Tirkiye ye û bi taybet jî ev rêkeftin wê berdewam bibe û pêk bê û rejîma Beşar Esed nikare ti gavî be. Ew helbet dibîne dema ku ev derbaskirina Tirkî wê herêmeke aram Bakurê Sûriyeyê dest pê bê, rov ro rejîma Beşar Esed emrê wê nemîne heta 2021 ew jî dizane weke gava pêşî ye ku Xaka Sûrî dikeve bin bandora du dewletên herî esasî de di NATO de û hevalbendê hev in û bi taybet jî mutefeq in di gelek tiştan de lê tewl û Astana jî hinekî danûstandinê Tirkiye bi hev re lê ez bawer im ev tifaqa Tirkiye wê bandorê tifaqatê Astana bike û wek hûn dizanin jî tifaqa Astana ya vê tariyê gelekî ti encam xwe re anî û destpêka yanî nîvê heyva Eylûlê de wê her sê dewletên Astana Tirkiye, Îran û Rûsya li hev rûnin da ji bo karibin komîteya destûrî û pêpelûkeke dî dest pê bikin. Ev tifaqa Amerîkî wê gelekî bandorê rûniştina her sê welatan bike. Baş e birêz, me behsa her sê xalên wê rêkeftinê kir. Te got xala herî giring ji wê rêkeftinê ew e avakirin yan jî damezrandina sentereke operasyonên hevbeş e. Baş bi nerîna te ew operasyona hevbeş ya ku wê were damezrandin wê bi çi rengî be? Ew tiştê wê wê derbasî heta niha ne zelal e gorî tê diyarkirin ji ber na daxuyaniya derketî daxuyanîke bi giştî ye yanî tefasîl tê de nê lê tiştê ez karim bêjim wê Tirkiye derbas bibe di vir de dimîne yanî ê herî bixisirê Kurd in. Helbet Tirkiye gavek avêt, Amerîka jî baskê xwe ji Tirkiye re nêzîktir kir, tewand. Di vir de dimîne Kurd. Rewşa Kurdî û pêşeroja Kurdî ew e ya ku îro gava divê vê di vî warî de bêdeng nemînin. Lê mixabin heta niha radeyera dê PYD'ê û sloganê PYD'ê di wê çarçewa yekrêziya gelê Kurd de ne wek winda diyarkirin jî Aldar Xelîl hîna jî tifaqat çêdibin û hîna jî ferta û zirta dike dibin wela dezgehên girtiyên ENKS'ê tîne lê dihate xwestin beriya demeke dirêj jî ku karibe bêhtir Kurd Bi taybet Pêşmergê Rojava derbas bûba gariba ew mehane destê geleka re standa lê mixabin diyar e ew tiştê ku Kurdatî dixwest û yekrêziya gelê Kurd tu carî PYD'ê ne mumkin e baskê xwe ji bo Kurda bixwe lê mumkin e jî baskê xwe ji Tirka re bixwe û têkiliyên Tirkiye û PYD'ê jî di baweriya min de di danûstandinên nependî de baş hinekî car cara hene. Birêz, tevî gihiştina rêkeftinekê derbarê navçeya Aram, di navbera Amerîka û Tirkiyeyê de lê metirsiyek mezin di nava xelkê Rojavayê Kurdistanê de belav bûye û dibêjin eger heye tevî rêkeftinê yan jî em karin bêjin welatê Tirkiye, hikûmeta Tirkiye operasyona xwe ya leşkerî li dijî Rojhilatê Çemê Feratê encam bide. Nerîna te eger heye tevî vê rêkeftinê Tirkiye operasyona leşkerî encam bide ya na? Helbet helbet yanî ew tifaqa ku rêkeftina navbera Amerîka û Tirkiye de wê derbas bibe Tirkiye yanî ev vana zelal e yanî. Lê her du welat li hev kirine ku derbas bibe û Tirkiye jî wê derbas bibe bawer im piştî eydê wek tê diyarkirin yanî tebax xilas bibe wê gelek tişt vebin û ev ana tişkî cedî ye yanî yê herî bixisirê Kurd in û derbaskirina Tirka Amerîka erê kiriye û beriya jî tîfaqiyatê veşartî hebû lê îro ew tifaqatê ku îro li Enqera berdewam in heta niha. Ew derbasbûna Tirkiye tişkî misoger e yanî û Amerîka dixwaze Tirkiye bixe kêleka xwe lê Tirkiye dixwest bighe sih 40 kîlometr da ku karibe bighe herêma ma herêmên mentiqa Ereb jî Reqa û Dêrazor lê Amerîka û berjewendî wê naxwaze Tirkiye nêzîkî hidûdê sînorê Iraqê bi taybet ew mesela tenif ji ber ku nêzîkbûna Îran û Tirkiyeyê naxwaze Amerîka bighe ve ew dixwaze bi hinekî bi alîkariya hêzê Ereb taybet Îmarat û Siûdiyê hinekî wê derê dagirin. Ez bawer im. Tifaqa îro got çêbû, tifaqa tê bi şev û rojekê pêk nayê, wê hela merahil qûnax bi qûnax bimeşê, çûna Tirkî û derbaskirina Tirkî tiştekî misoger bûye di navbera tifaqa Amerîkî û Tirkî de. Baş, birêz em ê werin ser helwêsta aliyê Kurdî jî bi taybetî ENKSê. Berdewam aliyên Kurdî bi taybetî ENKSê daxwaz dikir ku navçeya aram eger were avakirin li rojhilatê Çemê Feratê pêwîst e di bin serpiriştiya Netewên Yekgirtî de be. Bes wekû xuya ye wê navçeya aram di bin siya Emerîka û Tirkiyê de be. Di vir de tu metirsî li ser Kurdan wê hebe ya na eger di bin siya Emerîka û Tirkiyê be? Helbet yanî xwesteka ENKSê nû bin pereştiya Yekîtiya Netewa û hêzên navdewletî de be, ji ber ku ji borî projeka yanî şer'iyeteke navdewletî bistênê ew herêma aram û bêhtir Kurd bêne garantîkir û ne bes Kurd, Asûrî jî û pêkhateyên dîtir jî de ji bo şerekî di navbera va pêkhate pêk newê lê bêguman wê metirsî hebe. Ji ber ku heta niha tiştekî ku Kurd karibin bi hev re bikin û li hemberî Planê bûyî heta niha nebû ji ber ku PYD'ê naxwaze Kurd û yekrêziya Kurdî bimeşê tim û tim de bi dawî tê meselê. Wek çawa tecrûba Efrînê ku bi zanebûn û bi alîkariya Kurda û bi dewletên dî bûba belkî îro Efrînî nebûba qelenê wêna heta niha. Lê ez bawer im Amerîka hinekî wê ne wek Efrînê rol bidê wê gava bidê ku em li Tirkiya derbas bibê lê metirsî heye wek çawa tecrûba Efrîn û pêkhateyên dîtir û hêzên çekdar hinekî întîqamê bikin. Ji Ef, ji Minbic û Reqayê û Dêra Zorê got çav îro kîneke Kurd û Ereb hatiye çandin bi rastî ew divê mer bi çav bistênin û ew metirsî mewcûd e û ê siyasetê bike û xebatê bike di pêşeroja îro di hundirê Rojhilata Navîn bi taybet Bakurê Sûriye ew Kurd ê qelenê herî giran û zehmet û û bidin ji ber ku îro piştevaniya Kurda dimîne yekrêziya Kurdê lê mixabin Peyedê ew yekrêzî jî nehişt û Amerîka jî gelek cara jî Baş birêz Abdulbasit eger ev navçeya aram ya ku were avakirin di bin siya Amerîka û Tirkiyeyê de be. Di wê demê de pêşeroja PYD wê çi be û rola ENKS'ê di navçeyê de wê çi be? Helbet miletê Kurd wê li ber xwe bide, wê karibe kes miletê Kurd nerake lê ew qezenc û destkeftiyên Kurda wê kêmtir bin û helbet wê rola PYD'ê nemîne û wek hêza çekdar ewana serê 100% wek tifaqa Emerîkî û Tirkî da diyarkirin. Û bi sloganê berxwedanê jî ew tişt encam nastêne yanî ji ber ku Amerîka di herêmê de mewcûd e û hêzên dîtir jî mewcûd in ew tifaqatê hişkere û nahişkere hene îro ne mumkin e bi çend hewldana wê karibin hemberî vê tifaqê bisewî ew tifaqeke navdewletî bi taybet Amerîka û Tirkiye ye û ez bawer im Amerîka jî wê her sên welatê dîtir jî bê wana neke Fransa û Almanya û Brîtanya lê ne weke şert û mercê Tirkiye dixwaze helbet lê gaveka ber bi gaveke Amerîka Tirkiye distênê dema derbasî Dir'î Furat û Mertala Ferat jî bi di gorî tifaqa Estana hinekî gav bi gav avêt û piştre jî ke derbas bû Efrînê û karîbû derbasî Idlibê ev ne siyaset xitwe xitwe Tirkiye îro karê bêjê Ew bêhtir bi ser dikeve li hemberî Amerîka. Ev ana rastiyeke divê ber bi çav be û kes jî nikare rola Tirkiyeyê ber yanî dûr bixe. Ji ber ku îro welatê Bakurê Sûriyeyê Tirkiye esasî ye û sînorê wê bi Bakurê Sûriyeyê dewleta herî esasî danûsandê bi Rûsya re dike û bi Amerîkayê ye. Ji ber ku ne di Başûrê Sûriyeyê de. Ji ber ku îro dewleta herî bandor û ser siyaseta Rojhilata Bakurê Sûriyeyê bêhtir Tirkiye û sînorê Tirkiye û gelek taqet û ker destê Tirkiye de çi di Astana de bê, çi di muarada de bê, çi di warê têkiliyên xwe yê navdewletî de û taybet di NATO de jî Amerîka roleke xwe giring di hundirê va welata de û Tirkiye jî ber Amerîka jî va wê zanê û Rûsya jî zanê ji ber vê yekê ew nakokê navbera Rûsya Amerîka ji bo firotina Moşekê 435 evane yek ji xalên herî giring bûn ji bonî berjewendiyên her du welatên Rûsya. Her kes dixwaze Tirkiye razî ke û Tirkiye jî ser tenaqudatê her du welatê çi Rûsya çi Amerîka dileyîze û têkiliya wê bi Îranê re jî qut nebûna ji ber vê yekê Astana jî berdewam e. Birêz hat pêşbînîkirin ku piştî ragihandina yan jî gehiştina Amerîka û Tirkiyê ji rêkeftinekê derbarê navçeya Aram ku civaka navdewletî helwêsteke fermî bide diyarkirin. Ji ber çi heta niha civaka navdewletî helwêstek fermî diyar nekirî? Sedema vê yekê çi ye? Tu li çi vedigerîne? Sûriye yanî Sûriye hatiye dabeşkirin di navberan welatên zilhê yanî zilhêz minatiq nifûz yanî îro bakurê Sûriye bi awakî ye Rojavayê Ferat bi awakê Rojhilatê Avê her yekê li hev kirine. Yanî ji ber vê yekê jî biryar û çareseriya siyasî li Sûriye li Cinêvê ye. Lê di erdê de her her yek karê xwe dike yanî îro Rûsya jî di hundirê Sûriyeyê de û Îran jî bi mîlîşiyatê xwe tê de û Tirkiye jî tê de û Amerîka jî tê de û Îsraîl jî car caran di nav de ye. Ji ber vê yekê her yekê çavê xwe ji êdî digire ji bo berjewendiyê xwe û hemû jî ser xaka Sûrî ji bo berjewendiyê xwe dikin kes ji bo berjewendiyê Sûriye nake. Evana berbiçav e û xelkê Sûrî jî dizane û opozisyona Sûrî dizane lê tu bêje nebêje di siyasetê de vê didan û sandî vê cografiya ku îro tu dikarê bike ew teamulê bi va dewleta bike û bê va dewleta re jî tu nikarê çareseriya helbet berjewendiyên Tirkiye, Îran, Îsraîl, Amerîka, Rûsya beriya berjewendiyê xelkê Sûrî ne û em wek Kurd jî di vê cografiyê de jî Divê em baş zanibin nakokî û levhatinê va welata di çi de dikin hev û çi de nakin hev. Mixabin îro siyaseta kurdî û bi taybet bi rêbertiya PYD'ê îro qelenê gelê kurd qelenekî giran di Rojavayê Kurdistanê de ye. Baş e birêz Ebdulbasit pirsa min î dawî wekû min destpêkê de me behsa helwêsta rejîma Esed derbarî rêkeftina Amerîka û Tirkiyê kir. Daxuyaniyek derxist û got ew vê rêkeftinê qebûl nakin yan jî eger were avakirin divê di bin serpiriştiya wê de be. Helbet niha çekdarên rejîma Esed di bajarê Qamişlo de ne. Eger navçeya aram hat avakirin pêşeroj yan jî çarenivîsa çekdarên rejîma Esed di Qamişlo de wê çi be? Ew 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 yek ji wan xalên tifaqatên veşartî hene. Helbet Rûsya, Amerîka û Tirkiye bê hev nakin wek tê xuya kir. Erê nakokiyan dara diyar dikin. Helbet wê çawa ew hêzên çekdar û hebûna Beşar Esed, rejîma Beşar Esed 40 Hesekê, 40 Qamişlo li gorî tifaqa wê erdê yanî ka çiqas ya. 5 kîlometre, 10 kîlometre, 15 kîlometre heta niha ne diyar e. Yanî ew ew ferehbûna herêma aram nedane. Lê heger hat û tifaq bû helbet wê rejîma Beşar Esed rola wê tê. Ji ber vê yekê jî Beşar Esed naxwaze ew tifaq bibe ji ber ku hewldanê rejîma Beşar Esed bi 5 kîlometre tifaqatê Adana dixwest bi Rûsya û Tirkiye re bibe serî û ew hate behskirin lê neçû serî. Ji ber vê yekê jî Tirkiye Emer rejîma Beşar Esed dizanê dema ew hevşirêkeftin çêbû hêzên rejîma Beşar Esed di bakurê Qamiş di hundirê Qamiş û Hisiça û wê herêmê dîtir de helbet wê rêwla wana nemînê. Belê gelek spas ji bo mêvanê me birêz Ebdulbasit Hemo endamê Polîtbüroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya îro mêvanê me bû gelek spas ji bo amedebû û beşdarbûna te.